veguhestina siyasî bêyî Beşar el-Esed riya çareseriyê ye. Li serweyekê hat lihevkirin li gorî civînên desteya bilind ya rigberiyê bi balyozerên grûpa hevalên Sûriyê re li Riyadê paytexta Erebistana Siûdî. Serokê desteya danûstandinan di rigberiyê de Riyad Hicab ragihand go wî ji grûpê xwest da gohin xalên veşartî di biryara Encûmena Ewlekariya Netewên Yekbûyî de zelal û eşkere bikin. Bi taybet xala çarenivîsa Beşar el-Esed û xala rawestandina şer û pêkanîna agirbestekê li ser zemîna Sûriyê, çimkî li gorî gotina Hicab bawerî û hêvî di rejîma Esed de nemaye, gogaveke wisa pêk bîne. Ji ber ku bêhtira hêzên wî bûne biyanî, lewma Hicab diriya grûpê re bang li Netewên Yekbûyî kir da got planekê ji agirbestê re deyne. Heroha doz ji Netewên Yekbûyî kir da got rejîm bi tevahî girtiyên siyasî û ên şoreşê serbest berde. Di hemandemê de berdevkê desteyê Riyad Nehsan Aga diyar kir ku rigberiyê lîsteya pêşî bi navê pêncî kesî weke endam û şêwirmendan amade kiriye, lê lîsteya dawî dê ji 15 kesan pêk bê da got di danûstandinên bi rejîmê re beşdar bibin. Aga ew yek jî eşkere kir û got Gostîvan Dîmistora weke kesekî navber e û nexwediyê gelê Sûriye. Aga diyar kir go Dîmistora xwest navên Heysem Menaa, Salih Mislim, Cihad Meqdisî, Qedrî Cemîl û Renda Qisês li ser rigberiyê ferz bike, lê desteyê ew xwestek ret kir. Di dawiyê de desteyê ji Netewên Yekbûyî xwest da got benda berdewamiya karê saziyên hikûmî bêhtir zelal bike, heroha desteyê diyar kir go ew ti carî qebûl nakin go artêş, ewlekarî û dadgehên hikûmî weka xwe bimînin. û merca sereke ew e ku ji bingehîn û werin guhertin.